Çeklîn dema we xweş be, agahî ji me re hatin ku amadekarî ji bo pevguhertina girtiyan vê gavê li Helebê têne kirin. Çi agahî di derheqê vê mijarê de li ber destê we hene? Gelo bi rastî amadekarî têne kirin? Êdî wê ev bendên han temam bibe, wê bi cî were û dê kengî ev mesele pêk were eger ku agahî li ber destê we hebe? Belê Alan, dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Ji xwe ku te jî anî ser ziman, ji xwe jî li gorî agahiyên ku me wergirtinê, amadekariyên pevguhertina dîlgirtiyan di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk QSD û Desthilata Şamê ve li gorî peymana ku di yekê Nîsanê de di navbera Meclîsa Taxên Şêx Meqsûd Eşrefî û Desthilata Şamê pêk hatiye, ew jî ji xwe yekemîn Benda yekemîn ji war 14 bendên ku peyman li ser hatî îmze kirin ji xwe ew jî pevguhertina dîlgirtiyan dîlgirtiyan bû. Ji xwe mirov dikare bêje ku bi rastî li gorî dîmenên ku me dîtine, li gorî rewşên ku me dîtiye ji xwe di bin çavdêriyeke ewlekariya xurt de ya amadekariyên Pevguhertina dîlgirtiyan de bi rastî di hundir taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê li gorî ku agahiyên gihîştine ber destê me dibe ku sibe yan jî disibe di demên pêş de yanî dibe ku çend roje din yanî bi rastî hîne jî tam demê wê hîne ne diyar e lê bi rastî ez dikarim bêjim ku niha bi taybet di hundir taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê amadekariyên pevguhertina dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan ve Bi rastî ku têne kirin. Ez dixwazim bi bîr jî bixim ku peymana ku di yekê Nîsanê de di navbera her du aliyan de hatiye îmzekirin, ez bi bîr bixim ji te û temaşevanan re jî bi rastî yekemîn bendê ku hatiye îmzekirin û pratîkî li ser erdê pêk hatiye ew jî pevguhertina dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan di sisiyê Nîsanê de sisiyê Nîsanê de bû. Jixwe hejmara dîlgirtiyan ku hatine berdan 243 dîlgirtî jî wê demê de hatin berdan. Piştî wê di çarê Nîsanê de jî derketina hêzên leşkerî ji her du taxên Şêx Meqsûd Eşrefî ew jî ji xwe pratîkî li ser erdê pêk hat. Ya dîtir jî benda pêncemîn ew jî rakirina satirên axê ji derdora her du taxên Şêx Meqsûd Eşrefî ji xwe ew jî pêk hat. Him jî li teniştî wê jî bendên kontrolê yên hevbeş di navbera hêzên ewlekariya Hundirîn ya her du taxan him jî hêzên ewlekariyê yên Helebê ew bend jî bi rastî hatin dayîn û heta niha jî bi awayekî rast û bi awayekî rêk û pêk ew jî berdewam dike. Bi rastî mirov dikare bêje ku ew bendên ku peyman li ser hatiye îmzekirin sê bend jê pratîkî pêk hatin ji xwe jî yê pevguhertina dîlgirtiyan berdewam e û ji xwe me diyar kir jî ku dibe ku sibe yan jî du sibe lê ema dema wê bi rastî li gorî agahiyên ku li ber destê me Demê wê hîne jî ne diyar e lê ez vê tekez dikim ku dixwazim wê jî ji we bipirsim yanî we got ku vê gavê amadekarî têne kirin heta niha yanî girtî pev nehatine guhertin wekî ku gelek îdîayan belav bûn. Niha piştî ku îdî ev peymana yekê Nîsanê dikeve pratîkê de rewşa her du taxan bi çi rengî ye, di warê ewlekariyê de çawa bi rê ve diçe, di warê xizmetguzarî de bi çi rengî bi rê ve diçe, bi rastî jî li ser erdê rewşa ewlekariyê li van taxan bi çi rengî ye vê gavê? Belê Alan tu rast dibêjî. Ji xwe me behsê kirê jî beriya demekê jî piştî ku hinekî pevguhertina dîlgirtiyan bi rastî dereng jî ma. Ji xwe ew jî li gorî ku amadekariyên di navbera her du aliyan ve dihat kirin, bi rastî gelek îdîayên hatin kirin, gelek gotin hatin belavkirin, gotin ku ev peyman di navbera her du aliyan de hatiye xerakirin, ji xwe pevguhertinên dîlgirtiyan êdî çênabe, êdî ev ben ev peyman bi rastî ku hate xerakirin lê îro jî bi amadekariyên pevguhertina dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan ve nîşan kir ku ev peyman tu carî nehatiye xerakirin, tensîq di navbera her du aliyan de jî heye, dan û standineke xurt di nava her du aliyan de jî heye. Ji xwe ez dikarim behsê bikim ku rewşa ewlehiya her du taxan jî piştî hêzên leşgerî ji her du taxan derketinê erka parastina ewlehiya her du taxan kete ser milê hêzên ewlekariya hundirîn Asayîş. Bi rastî rewşa ewlehiya her du taxan gelekî baş derbas dibe. Him jî bi rêk û pêk tê meşandin. Him jî weke ku min gotiye ku rewşa ewlehiyê him jî bendên kontrolê yên hevbeş heya niha berdewam e. Bi rêk û pêk tê meşandin. Dan û standinekî gelekî baş di nav bera her. her du aliyan de jî heye. Him jî li kêlek wê ez dikarim bêjim ku rewşa xizmetguzarî bi taybet ya Şaredariya Gel yê taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi rastî ku ew jî bi rêk û pêk tê meşandin. Ji xwe beriya du rojan jî ez dikarim diyar bikim ku madeyek ji ziftê derbasî hundir her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê bû. Ji xwe Şaredariya Gel ew jî Kar û xebatê xwe bi awayekî rast dide meşandin. Di milî çûyîn û hatinê de jî bi rastî ti carî ti astengî jî derneketine û heya niha jî di van kêliyan de ku ez beşdarî bûltenê bûme bi rastî jî rewşa ewlehiya her du taxan bi rêk û pêk tê meşandin, ti astengî jî derneketine û him jî ez dîsa jî ez diyar bikim ku pevguhertina dîlgirtiyan wê çê bibe lê ama hîna jî bi rastî demê wê nediyar e lê dema ku bi rastî ev Bend jî yanî ev cara duyemîn ê pevguhertina dîlgirtiyan pêk were ji xwe jî em ê li vê derê em di nava vê derê de ne em rewşê jî dişopînin ji xwe em ê kêlî bi kêlî em ê ji we û temaşevaran re jî em ê parve bikin. Nûçegana me Çeklîn Brîmo ji Helebê gelekî spas te agahiyên berfireh têkildarî pevguhertina dîlgirtiyan û amadekariyên bo wê me re parve kir.